Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selat û selam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevana gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Hûn tev de bi xêr hatin ser çavar hatin gelê temaşevana. Ji sûretê Enkebût ayet 23. Rabbê alemê wiha emr û ferman dike. Bismillahirrahmanirrahim. Dibê wellezîne keferû bi ayatîllahî Wellezîne keferû bi ayatîllahî Awanê go ayetê Allah Teala red kirine û înkar kirine, bûne kafirê bi ayetê Allah Teala. Yanî ayetê Allah Teala qebûl nakin, red dikin, înkar dikin. We lîqaîhî û bûne kafir bi leqayîhatina Allah Teala. Yanî got bê em piştî mirinê sax nabin, em leqayî Allah Teala nayên, em naçin huzûra Allah Teala. Havanê wilo ulaîke yeîsû min rehmetî, awanê wilo ji rehma min a bêhêvî ne, yanî ji cenneta min a bêhêvî ne. We ulaîke û vanê wilo lehum ezabun elîmun, ji wan re ezabekî bi êş heye. Ezabekî elîm, ezabekî bi êş ji wan re heye. Yani Allah Teala ayet yani qanûn, kîtab, anayasa, pêxember şiyandiya. Kesê ku van ayetê Allah Teala vê qanûn û nîzam û anayasa Allah Teala red bike, înkar bike, qebûl neke, ê helbet Allah Teala ew ê roja qiyametê wî ji rehma xwe, ji cennetê ew ê dûr bike û jê re ezabekî bi êş heye ku cehneme ye. Agirê cehenemê ye, ezabê cehenemê jê re heye. Ma qey dewletê dinyayê jî ma ne wilo ne? Dewletê dinyayê jî serok û mezinê wana însan ne weke min û te ne. Ewana qanûn û nîzamna çêdikin, kesê ku li ber qanûnê wan rabê, qanûnê wan qebûl nekin, ew însan, ew serok û mezinê wê dewletê, esker û polîsê wê dewletê wî dikujin, wî ceza dikin, serê wî diperçiqênin. Çima însanekî weke te qanûna ser serê te çêdike? Tu ne mecbûr î qanûnê însan ne weke xwe qebûl bikî. Û digel wê jî radibê gava tu li ber rabê te ceza dikê. Lê Allah Teala Rabbê alemê Rabbê kaînatê ku em xuliqandina û evqa nîmet dane me, em ava wî dibexwin, taam û fêkiyê wî em dixwin û dibexwin. Wî em çêkirine, wî çav daye me, wî dest û ling daye me, wî ziman daye me, wî guh daye me, ewî gurçik û kezeb û mîde û qelb dane me. Ebqa ni'metî ya Allah Teala ne û helbet wexta ku ev qanûna şiyandî wextê ku tu vê qanûnê vê ayetê Allah Teala tu qebûl nekê wê te ji rehma xwe dûr bikê roja qiyametê te nakê cennetê de û ezabekî giran û bi êş ji te re heye. Ya Muhammed Neydi behsa qiseya Îbrahîm. Wextê ku Îbrahîm dawa qewmê xwe kira bal îmanê va, got werin bê la îlahe îllallah. Ji Allah pê ve îlahtiya kesî qebûl nekin, îbadet û taet ji Allah Teala tenê re bikin. Û gotin Îbrahîm û hevalê xwe ji qewmê xwe re got em ê ji we bêrîne. Em we û wa kesê ku hûn jê re îbadet dikin ji xeyrî Allah em qebûl nakin, em kafirê bi we ne. Em we qebûl nakin. Ê qewmê wî dî çi cewaba wî dan? Fema kane cewaba qewmî îlla en qalû uqtulûhû. Cewaba qewmê wî ew bû. Tu cewab nebû. Îla got wî bikuşin. Got Îbrahîm bikuşin. Ew herrîqûhu wî bişewtênin. Êdî fe'encahullahu minen nar Allah Teala wî ji wî agirî xilas kir. Agirekî zehf mezin û dijwar hazir kirin, wî avêtine nava agir de, lê Allah Teala dibê me ji agir re got, Ve qulna ya naru kûnî berden ve selamen ala Îbrahîm. Me got ey agiro ji Îbrahîm re bicemide û bibe selametî. Înne fî zalîke le ayatin li qewmin yu'mînûn. Aha di vênakê de gelek ayet hene ji qewmekî ku îmanê bênin. Van kafira piştî ku nikarîbû ti cewab û bersiva Îbrahîm bidin. Di destê wan de ti delîl nebûn. Ê batil in a li ser batilî ne wê çawa delîl hebê. Êdî destê wan de qewet hebû ku wî bikujin wî bişewtênin. Yanî ev adetê kafira ye. Kafir wilo dikin. Nikanin bi îslamê re wekî dî mucadelê bikin. Delîla nikanin bênin. Êdî di destê wan de qewet heye wê bê bikujin û wê bikine hepsa de, bikine zîndana de ev e. Ceza û îşkence û kuştin e. Wa qala Îbrahîm got, Innema ittexeztum min dûnîllahî ewsanen. We ji xeyrî Allah Teala we hinek îlahê sixte, pût, Rebb ne sixte, îlah ne sixte we girtina. Meweddete beynîkum. Win li ser vana win hej hevdû dikin. Fil hayatid dunya yanî di hayat û jiyana dinyayê de hûn van serokê xwe, îlahê xwe yê sixte û Rebbê xwe yê sixte hûn li ser vana hûn hej hevdû dikin. Hûn hemû ji wî serokî, ji wê partiyê, ji wê sîstemê, ji wê qanûnê hûn hez dikin, hûn hej hevdû dikin. Lê sume yewmel qiyametî lê piştre roja qiyametê yekfuru ba'dukum bi ba'zin wê hinek ji we hevdu înkar bikin. Yekfuru wê bibin kafir yanî wê înkar bikin. Avanê serok û pêşîvan wê ji miletê xwe re bêjin em e ji we dûr, em e ji we bêrî. Bila di dinyayê de we biya me nekiribana. Ma me bi zorê negotibû werin ji me re îbadet bikin, ma me bi zorê negotibû werin ji qanûnê me re teslîm bibin. Me teklîf li we kir, hûn jî bi riza xwe li pey partiya me, li pey dewleta me, li pey orguta me hûn hatin. Îro însanê dinyayê zehfê wan a qanûnê Allah Teala qebûl nakin, zidî qanûnê Allah Teala ê ku qanûn û nîzama ji wan re çêdikin, van partiya, van layiqliqa û demokrasiya û Sosyalîzm û laîqliq û komunîzm qanûnê beşerî, partî û dewlet ji wan re qanûna çêdikin û li pey wa partiya wa orguta wa dewleta diçin. Roja qiyametê avaneyê ji wan re bêjin heyra em ê ji we bêrîne. Wa ma'wak we yel'enu ba'dukum ba'za wê hinek lanetê li hina bênin. Avanê ku êdî li pey wa çûne wê lanetê li va serok û mezinê xwe bênin. Rêbê me di dinyayê de me biya we kir. Me di dinyayê de em li pey we hatin. De ji me re tiştekî bikin. Ê nikane tiştekî ji wa re bikin. Wa ma'wakum an-nar û cihê we agir e. Wa ma lekum min nasirîn. Cihê we agir e. Hûn hemû Avanê serok û pêşîvan û yê ku li pey wa çûna. Ûn hemû cihê we agir a, wa ma lekum min nasirîn û ti alîkarvanekî we ku we ji ezabê Allah Teala xilas bike kes jî nîne. Fe amene lehu Lûtun, Lût îman bi Îbrahîm anî. Ev Lût biraziyê Îbrahîm e. Wa qala, Îbrahîm got, Innî muhacirun îlâ Rabbî. Got, Ez ê hîcretî ba Rabbê xwe bikim, ez ê terka vî qewmê xwe bikim, ev qewmê min îmanê bi Allah Teala nayênin, îbadet ji xeyrî Allah ji hinek kesê dî re dikin, got ez jî ez ê terka wa kim. Ma ne di ayeta çara suretê Mumtehîne de dibêje, dibê Inna buraa'u minkum. Em e ji we bêrîne. Wa mimma ta'budûne min dûnîllah. Wanê ku ji xeyrî Allah hûn ji wan re îbadet dikin em e ji we dûr in. Keferna bikum. Nuh yanî Îbrahîm pêxember ji wan re got em kafirê bi we ne. Yanî em we qebûl nakin, em we red dikin. Wa beda beynena we beynekum el edawetu got di navbera me û we de kîn û buxd û neyartî eşkere bûye. Heta tumînu billahî wehde. Heta hûn îmanê bi Allah tenê newênin em û hûn neyarê hev in. Êdî got ez ê terka we bikim dev ji we berdim ez ê helme bal Rebbê xwe ba. Bê Rebbê min emrê min bi kûdê kir berê min da kûdê ez ê çime wê dirî. Înnehu huwel ezîzul hekîm. Allah Teala di milkê xwe de serdest e û hekîm e di her sinetê xwe de di her qanûnê xwe de xwedî hikmet e. Êdî Îbrahîm pêxember emrê wî kal û pîr jî bûbû î sedsalî zêdetir bû hê zarwê wî çênebûbû. Allah Teala zarok nedabûne Îbrahîm. Êdî Allah Teala dibê we wehebne lehu Îshaqa. Me piştî Îsmaîl re me Îshaq jê re hediye kir. Wa Yaqûba û me Yaqûb jî, ev Yaqûb îdî kurê Îshaq. Me jê re hediye kir. Ve cealna fî zurriyetihi nubuwe. Me di zuriyeta Îbrahîm de me pêxembertî anî. Yanî me me di zuriyeta wî de me gelek pêxember anîn. Mesela Îsmaîl kurê wî ye ew pêxember e. Îshaq kurê wî ye pêxember e. Yaqûb kurê Îshaq e pêxember. Yûsif kurê Yaqûb e ew jî pêxember. Me di nav zuriyeta Îbrahîm de me gelek pêxember anîn, wel kîtabe û me kitêb me ji wan re şiyandin, Tewrat û Încîl û Zebûr û Quran. Mesela Muhammed aleyhîsselatu weselam ew jî digihê nesla Îsmaîl. Erê. Ve ateynahu ecrehu fid-dunya û hê di dinyayê de me ucreta Îbrahîm me dayê de. Yanî li dinyayê me xelata Îbrahîm ucreta wî me dayê de got çi ya? Got her tim heta qiyametê pesnê wî bi qencî werê dayîn. Ve innehu fil axiretî lemine salihîn û roja qiyametê di axiretê de ji kesê salih û qenc e. Yanî di derecê bilind de ye. Wa ya Muhammed, vê jî bi bîr bêne. Wa îz wa Lûtan û behsa Lût jî bike, Lût pêxember. Iz qale li qewmihi, Lût pêxember ji qewmê xwe re got, E innekum lete'tûnel fahîşeta. Ma win fahşatiyê dikin, win tişta çepel û genî, qirêj win dikin. Got zilam û zilama pevre pîsîtî dikir. Yanî çawa hûn vê pîsîtiya he dikin? Lut pêxember ji qewmê xwe re ev got, Got ma hûn vî tişta fehş û çepal û bêedeb û genî û çepal qirêj hûn dikin. Ma sebeqekum bîha min ehedin minel alemîn, Beriya we ti kesî ji alemê ev pîsîtiya ha, ev çepaliya ha, ev genîtiya ha nekiriya. Ewiliyê got ev pîsîtî, ev çepalîtî, ev qirêj derxistî got zilam û zilama pevre pîsîtî dikir ewil qewmê Lut pêxember bûn. Beriya qewmê Lut ti kesî ev tişt ne bîr dibir û ne dikir. Ewil vana derxist. Wê dî ji hingî û şûnda heta niha jî dewam a. Ji xwe êdî va sala, va salê dawiyê bi va televîzyona û bi va înterneta êdî li hemû deverê dinyayê ji va kafira bela bû. Va kafira dîsa di nav wa de hebû, di nav Welatê Mislimana de jî ji ber ku ji dînê xwe paş ketina, qanûnê Îslamê di nav wan de ne hakim in, qanûnê beşerî weke Îstanbul Sozleşme, laîqliq û demokrasî, komunîzm û sosyalîzm di nav wan de heye. Ê ku divê em Misliman in jî goya di va TikToka de, di va înterneta de û di va televîzyona de eşkere eşkere wê pîsîtiya zilam û zilama ku pevre pîsîtiyê dikin, Di va televîzyona de, di va TikToka de dikin û milyona xelk wa taqîb dikin, wa dişopênin, mutabeê wa dikin û vîdeoyê wa diecibênin û begen dikin. Ew ji wan elimîn. A innekum lete'tûne rîcal Ema qey hûn diçin zilama. Wa yanî hûn diçin. Xwesteka xwe û zilam û zilam û bi hev re vê pîsîtiyê dikin. Wa teqteûne sebîl û hûn diçin rê qut dikin. Însanekî xerîb rêwengî di wa rêya de newêrîbû derbas bibe. Li ser devê rêya disekinîn kî di wa rêya de derbas bûbane bela xwe li wa jî didan. Ji bo ku pîsîtiyê bi wa re bikin li ber rêya sekinîn. Wa te'tûne fî nadîkum el munker û di civatê xwe de, di şevbêrkê xwe de, li deverê ku hûn lê bi kom dibin, hûn vê fêla fehşatiyê hûn pev dikin. Ev Lut pêxember ev ji qewmê xwe re got. Di civatê xwe de hûn va pîsîtiya dikin. Ma îro di va TikToka de civat bûwe TikTok. Mesela ha niha em li ser vê TikTokê, li ser vê Facebookê em civatekê dikin. Ana em civata dînî li vê dê dikin sed însan li me guhdarî dike. Di TikTokê de sed însan. Di Facebookê de heftê însan ana li me guhdarî dike. Lê here canlı yayına vayê pîs, va fenomena vanê meşhûr, vayê ku zilam û zilam pevre pîsîtiyê dikin bi hezara. Mezê civata wa bi hezara ya, milyon xelk wa taqîb dikin, hezar, 10,000, 3000 caran wa guhdarî dikin, temaşe dikin. Di wê civata xwe de ji fehşatî û pîsîtiyê pê ve tiştekî dî nakin. Zilam û zilam bi hev re pîsîtiyê dikin. Yan mêrik û jina xwe keça xwe têne wê canî yayînê, ew pîrek xwe rût û tazî dike, ew mêrik jina xwe derdixe û direqisênin û civatê dikin, pîsîtiyê bi hev re dikin ji ser xatirê ku Milet ji wa re du quruş pere bişênê. Û terefdar û hevalbendê wayê wilo jî zehf in. Bi milyonan e. Piştî ku Lut pêxember ev ji qewmê xwe re got, êdî qewmê wî çi bersiv û cewaba wî dan? Fema kana cewaba qewmihî, ti cewaba qewmê wî nebû, îlla en qalû, gotin, I'tîna bi'ezabillahî, gote ka wî ezabê Allah Teala jî bêne ser me de, în kunte mine's-sadiqîn, heke bira ti rast î, dena xwe wî ezabê Allah Teala bêne, bila werê. Yanî henekê xwe dikirin. Yanî ezab nîne. Ezab ser me de nayê. Lut pêxember ji wan re digot tewbe bikin. Werne îmanê, dev ji vê pîsîtiyê berdin. Wê Allah Teala ezab û bela bi ser we de şênê. Bawer nedikirin. Digot deka bila werê. Deka bila û ezab werê. Henekê xwe dikirin. Êdî qala Lut got, dua kir. Got Rabbî, hey Rabbê min, unsurnî alel qewmil mufsidîn. Ya Rabbî alîkariya min bike li ser vî qewmê mufsid, vî qewmê ku fesadiyê dikin, vî qewmê ku isyaniyê dikin, vî qewmê ku fehşatiyê dikin, evî qewmê ku pîsîtiyê dikin. Ya Rabbî alîkariya min bike. Dua kir. Ev ê ku vê pîsîtiya zilam û zilama pevre dikin, Ya Rabbî tu min ji wan xilas bike û bi hewara min ve werî. Allah Teala duaya pêxemberê xwe qebûl kir. Wê duaya wan qebûl bike. Deyîdî Allah Teala hinek melayket şiyandine ji Îbrahîm re ku mizgîniya kurekî bidinê da. Mizgîniya kurekî bidinê da. Heta niha kurê wî nebû. Û hatin jê re gotin em ê çin qewmê Lut bine hilakê. Îbrahîm li deverekê pêxember bû, Lut jî li welatekî din pêxember bû. Yanî eynî pêxember di zemanê hev de. Di eynî wextî de gelek pêxember hebûn. Her yekî li welatekî, li eşîrekê, li qebîlekê, li ehlê miletekî re pêxembertî dikir. Êdî Allah Teala dibê welemma caet rusuluna Îbrahîme bilbuşra. Çi zemanê ku qasidê me, resûlê me yanî evan melaîketa Hatine cem Îbrahîm bi mizgîniya kurekî ku mizgîniyê bidinê da. Qalû van melaîketa van resûl û qasidê me ji Îbrahîm re gotin, Inna muhlîku ahlî hazihil qerya. Ku em ê çin ehlê vî gundî em ê bine hilakê. Ku em ê ehlê vî welatî yanî gundê Lut em ê bine hilakê. Inne ehleha kanu zalimîn. Ehlê vî gundî zalim in. Ehlê wî gundî zalim in. Mesela bi sebeb wê pîsîtiya ku dikirin, îman bi Allah Teala netanîn, îman bi Lût pêxember netanîn û ew fehşatî û pîsîtiya xwe dikirin ku zilam û zilama bi hev re pîsîtî dikin, Allah Teala ji wan re got zalim, got qewmê mufsid, got munker, ji wê fêla wan re got munker, tişta pîs. Got qewmekî mufsid fesadî û pîsîtiyê dikin. Qala Îbrahîm ji va melaîketa re got, Inne fîha Lûtan. Got Lût jî di wî qewmî de ye, di nav wî gundî de ye. Yanî hûn dibê em ê vî gundî bine hilakê, ê Lût pêxember jî li wê dirê ya. Qalû, melaîketa jê re got, Nehnu a'lemu bîmen fîha, em çêtir zanin kî tê de ya. Em zanin. Lenunecciyennehu ve ehlehu, em ê Lût û ehlê wî, malbata wî em ê xilas bikin. Îlla îmra'etehu, ji xeynî pîreka wî. Em ê Lût û malbata wî em ê rizgar bikin, em ê xilas bikin. Îlla jina wî, em jina wî xilas nakin. Kanet mînel gabirîn. Jina wî jî wê bibe ji wayê go bimênin her ne hilakê. Jina Lût pêxember jî ew jî hevalbendê qewmê xwe bû. Îman bi mêrê xwe, îman bi Lût pêxember neanîbû, Allah Teala ew jî bire hilakê. De êdî evan melaîketa hatine cem Lût di şeklê zilama de, di şeklê zilama de hatine cem Lût pêxember. Ê qewmê wî çiqa yekî xerîb hatimane welatê wa diçûn bela xwe lê didan. Bihîstin ku mêvanê Lût hatine nizanin ku melaîket in. Bihîştin ku mêvanê Lût hatine, çûn bela xwe li wa mêvana jî bidin. Wa melaîketa xwe kiribû şeklê zilama de û hatibûn. Dibê welemma en caat rusuluna Lûtan çi zemanê ku Resûlê me yanî melaîket qasidê me hatine cem Lût sî'a bîhim Lût bi sebeb wana yanî mehzûn û xemgîn bû. Keyfa Lût nehat. Lewra zanîbû ku wê qewmê wî werin bela xwe li va mêvana bidin. Û wezaqa bihim zer'a û dilê wî bêhna wî wilo teng bû. Bi sebeb wa xemgîn bû, mehzûn bû, dilê wî wilo bêhna wî teng bû, adiz bû. Tirsiya ku wê qewmê min werin bela xwe li wa bidin. Weqalû êdî melaîketa ji Lût re gotin, La texef. Go netirsa. Wela tehzen, xemgîn neba. Înna muneccuka, muheqeq em ê te xilas bikin. Got em ê te xilas bikin we ehleke û malbata te jî em ê xilas bikin îlla mirateke ji xeynî pîreka te em jina te xilas nakin. Kanet minel gabirîn ew jî wê bibe ji wayê got ezab ser wa de werê ew jî wê herê hilakê. Înna munzîlûna Em ê daxin, em ê bişênin ala ehlî hazîl qeryetî, li ser ehlê vî gundî em ê bişênin riczen, ezabekî mîne semaî, em ê ji ezmana em ê ezabekî bişênin, bîma kanû yefsiqûn, bi sebeb wê pîsîtiya ku kirin. Bi sebeb wê pîsîtiya ku kirin em ê ezabekî bi ser wa de bişê. Mesela Allah ta Allah Teala ji vê kirina wa re dibe fasiqtî. Bi sebeb wê ji rê derketina wa, wê pîsîtiya wa got çi bû? Got zilam û zilaman pev re pîsîtî dikin. A îro ê wilo derdikevine TikTokê, derdikevine televîzyona, eşkere eşkere dibê sevgiliyê min. Zilam û zilam bi hev re dibê em sevgiliyê hev in. Ew ê televîzyonê tênê canlı yayînê programê jê dipirsê dibê ma sevgiliyê te zilam heye. Ji wî zilamî dipirsê dibê ma sevgiliyê te yî zilam heye. Keçik û keçik, pîrek û pîrek bi hev re pîsîtiyê dikin. Zilam û zilam bi hev re. Wilo bo normal. Vê tiştî wilo normal dibînin. Wê Allah Teala wa belayê ku bi ser wa de şiyandî, wê xirabtirê wa bela wê bi ser me de jî bişênê. Ya em ê tobe bikin, yan em ê vegerin, yan em ê li ber va însanê wilo em ê lanetê li wa bibarên, em ê tif kine wan. Yan na wê Xwedê Teala ezab gava şiyan wê bi serê me hemûa de bişênê, ne bi serê wa tenê de şênê. Deyîdî Allah Teala barana kevira bi ser wa de şiyand. Allah Teala dengekî mezin wilo dengekî bi şiddet bi ser wa de şiyand bi wî dengî û bi wê barana kevira û bajarê wa hilda û serobino kir. Bajar serobino kir. Bajarê wa hilda û serserkî bi erdê ve qulban. Allah Teala wa bi sê ezaba bire hilakê. وَلَقَدْ تَرَكْنَا مِنْهَا آيَةً بَيِّنَةً لِقَوْمٍ يَعْقِلُونَ Me ji wî qewmê Lut ayetine, delîlne eşkere eşkere me hiştina. Qewmekî ku aqil bigire, yanî qewmekî ku aqil bigire, hê jî eserê wana li wê dirêne. Ew welatê qewmê Lut hê jî eserê wan li wir in. Ê ku herê aqil ji xwe re bigire, herê wê dirê wê eserê wan bînê. Ê ku aqil bigirin, şîret bigirin. Lê gelek hene diçine wê dirê jî aqil nagirin. Abayê fotrafê wana di di youtubê di înternetê de bigerin qewmê Lut dibê Sodom. Navê welatê wa Sodom. Di youtubê de di înternetê de mêzênin Sodom. Welatê qewmê Sodomê Allah Teala wa bire hilakê û hemû bûne weke kevira. Yanî ew însan hemû bûne weke kevre. Bela bi ser wa de hat, kî wê kêlîkê bi çi ve meşxûl bû, wilo maya, wilo bû kevir. Fotrafê wa, heykelê wa hê xuyayî ne. Ve îlâ Medyena axahum Şueyben û bi bal welatê Medyenê ve birayê wa yê Şueyb meşiyand. Qewmê Şueyb evana jî îman netanîn, bi Allah Teala bawerî netanîn, îbadet ji Allah Teala re nedikirin û di kêlomêzîn û tîcareta xwe de di pîvanê xwe de hîle dikirin. Feqala, Şueyb ji wan re got ku ya qewmî, u'budullaha, îbadet ji Allah Teala tenê re bikin. Wercul yewmel axîr, hêviya roja dawiyê qiyametê bikin. Yanî ji bo qiyametê ji xwe re haziriyê bikin. Wela ta'sew fil ardî mufsidîn û li ser wê erdê fesadiyê nekin. Li ser erda Allah Teala bêemriya wî nekin. Fekezzebûhu qewmê wî wî li firrê qulibandin. Wî red kirin, wî înkar kirin. Êdî feaxezethumur recfetu ew erdhej û deprem û zelzeleke dijwar bi ser wa de hat. Gava qewmê Şueyb îman bi Şueyb neanî, wî li firrê qulibandin, Allah Teala dibê recfa, me recfa, yanî erd wilo şiddet ser wa de hejiya, deprem, zelzele, erdhej çêbû. Feasbehû fî darihim casimîn Di welatê xwe de çok şikestî bûn. Ketin ser kabokê xwe, ser çokê xwe, yanî hemû mirin çûne hilakê. Wa Aden û qewmê Ad jî me bire hilakê. Wa Semûda û qewmê Semûd jî me bire hilakê. Qewmê Ad û qewmê Semûd. Evana herêkê navê qebîle nabûn. Weqed tebeyyene lekum û ey kafirno. Ey kafirê Mekkehê! Ji we re xuyayî bûya fî mesakinîhim min mesakinîhim ji wan welatê meskenê wan. Yanî hûn dibînin, hûn di ber welatê wan re derbas dibin. Ana ev kafirê Mekkeyê, ev muşrikê Mekkeyê wextê ku diçûne tîcaretê alî Yemenê, diçûne alî Şamê, karwanê wa yê tîcaretê wextê ku diçûn di wî welatê qewmê Lût re, di wî welatê qewmê Ad re, di wî welatê qewmê Semûd re derbas dibûn û eserê wa hê li wê dirê xuyayî na. Niha jî eserê wa hene. Ê ku herê bibînê hê jî eser xuyayî ne. Ya hûn di ber wan re derbas dibin jî hûn îbret nagirin. Ve zeyyene lehumu'ş-şeytanu a'malehum Şeytan emelê wa ji wan re xemiland. Ew pîsîtiyê wa şeytan li ber çavê wa xweşik û xemilandin. Xweşik dan weke avzêrî. Meza ev tasik ev ne zêr e. Meza ev tasik ma zêr e. Ev ne zêr e. Lê di nav ava zêrî de bike tê bê qey zêr e yaw ne zêr e avzêrî ye. Seresere boyaxeke zêr lê ye lê nava xwe de hesinê wê hesin e ne zêr e. Êdî şeytan jî va pîsîtiya li ber çavê wa xweşik dê nîşandan. Ma tu namîzênî di va tîktoka de di va televîzyona de vê fehşatiyê dikin, vê pîsîtiyê dikin, vê bêedebî bêheyayiyê dikin. Ji wan re tiştekî zehf wilo xweşik dê nîşandan. Zilam û zilam pevre pîsîtiyê dikin. Ya mêrik jina xwe 24 saeta min nava mala xwe odeka razanê ya û bi cilê şevê derdikevine va sikaka, derdikevine va tîktoka. Zilam û jina xwe, bav û keça xwe, xweha xwe têne va tîktoka, va televizyona û va dansa, va reqsa û va hereketê pîs û fehş dikin bêedeb û bêheya. Fêt nakin, eyb nakin, şerm nakin. Ji wan re wilo dibê ev tişekî zaf xweşik a. Dibê em tişekî qenc dikin. Êdî fesaddehum anis sebîl. Berê wa ji riya Allah Teala ji riya heqiyê dizîvirênin we kanu mustabsirîn. Û dibînin jî yanî va heqîqeta bi çavê xwe dibînin jî lê îbret nagirin. Elhamdülillah. Wa Qarûna û me Qarûn jî bire hilakê. Qarûn ew jî ji qewmê Firewn bû. Ew jî zengînek bû. Weka xezîna Firewn di destê wî de bû. Wa Fîr'ewne, me Qarûn jî bire hilakê û me Fir'ewn jî bire hilakê wa Haman. Ev Qarûn û Haman evana berdestikê Fir'ewn bûn, wezîr bûn. Haman serokê eskeriyê bû, Qarûn jî serokê xezînê bû. Yek General bû yek serokê qumandanê eskeriyê bû yê Firewn û Qarûn jî ê xezînê bû, di destê wî de bû. Me Qarûn jî tevlî xezînê wî me di erdê de noq kirin û Firewn û Haman jî me wa birê hilakê me di behrê de me xeniqandin. Weleqed caehum Mûsa bilbeyînatî Mûsa Digel delîlên eşkera, digel mucîzata hatine cem Qarûn, hate cem Firewn û hate cem Haman. Çû serayê, çû seraya Firewn, got werin îbadet ji Allah Teala tenê re bikin. Bêjin bê la îlahe îllallah. Ji Allah pê ve tu îlah nînin. Yanî ji Allah pê ve tu kesekî ku qanûna çêkê, heqê hakimiyetê jê re bê kes nîne ji Allah pê ve. Mûsa digel mucîzata, digel delîlên eşkera hate cem Qarûn, hate cem Firewn û hate cem Haman. Lê belê festekberû fîl arzî vana li ser erda Allah Teala xwe qurre kirin. Xwe kubar kirin, kubarî, qurretî çi ya? Neqebûlkirina heqiyê ya. Yanî ku heqiyê qebûl nekî. Avana heqî qebûl nekir, we ma kanu sabiqîn. Va xwe ji ezabê me xilas nekir. Me ezab ser wa de şiyan û ji ezabê me nikarîbûn xwe xilas bikin. Fekullen hemû jî exezna bî zenbîhî. Avana hemû bi sebeb gunehê wan me wa girt. Yanî me ezab ser wa de şiyan. Qewmê Ad, qewmê Lut, qewmê Semûd, Qarûn, Fîrewn, Haman, qewmê Şueyb. Avana me her yekî bi sebeb wê gunihî, bi sebeb ku li ber Allah Teala rabûbin me wa bire hilakê. Kayî her yekî me tiştekî me wa bire hilakê. Femînhum men arsalna aleyhi hasiben. Hinek ji wana me bayekî xwert ku barana kevira pê ve werê me bine hilakê bi ba. Bahozeka ku kevir ra bi ser wa de bişênê, kevir. Lê ku ba û bablîsok dirabê tozê, qirşika, kaxez maxeza li ber xwe dibê. Lê ba çiqa xwert bê tê heyvek berê li Stenbolê bablîsokek, firtonekek rabû tê bê çawa ban û tişt ê xaniya li ber xwe birin û nava bajêr nab guhê hevdû xist. Ey bablîsokek. Hê ew ne tiştek a. Bablîsok wilo mezin bayekî xwert got kevira bi xwe re kevira li ber xwe bibê. Wêdî ew kevir bi serê wî miletî de hat. Ew kevir li wa ketin. Wa minhum men axezethu seyha Mesela qewmê Lut me bi ba wî bayê germ got bi wî bayî re êdî kevir barana kevira bara me qewmê Lut evê got ew pîsîtî dikirin zilam û zilam bi pev re pîsîtî dikir me wana wilo bire hilakê. Wa minhum men axezethu seyha Hinek jî ewê got bi deng çûne hilakê deng deng. Qewmê Semûd jî me bi dengekî mezin me wa bire hilakê. Wa minhum men xesefna bihil arz û hinek ji wa jî me wa di erdê de noq kir weke Qarûn. Qarûn tevlî xezîna wî me di erdê de noq kir hê jî di erdê de diçê. Heta qiyametê di erdê ve diçê. Wa minhum men aghraqna û hinek ji wan jî me di avê de xeniqandin weke qewmê Nûh, weke Firewn û qewmê Firewn. Her yekî bi şiklekî me bire hilakê. Mana wê çi ya? Çima Allah Teala va tişta ji me re dibêje? Yaw tişta ku bûrî, derbas bûyî, çima Allah Teala niha di Quranê de ji me re dibêje gelî bawermenda? Ê Yanî dibê ku hûn jî va pîsîtiya bikin, hûn jî dev ji qanûnê min, dev ji şerîeta min, dev ji vê kîtabê hûn berdin, hûn herin qanûnê însan ne weke xwe. Hûn qebûl bikin ser serê xwe. Hûn îtaet û teslîmiyetê ji min re nekin. Hûn îtaet û teslîmiyetê ji însan ne weke xwe re hûn bikin. Qanûnê beşerî hûn qebûl bikin û va pîsîtiya vê zinayê, vê faîzê, vê îçkiyê, vê qumarê, ev zilam û zilam pevre pîsîtî got dikin. Got di nav we de jî çêbû û we qebûl kir û hûn ji vî tiştî adiz nebûn û we tif nekirin lanet li nav wan anî, we tif nekirin nav çavê we. Ez ê we jî bi texlîtê texlîtê ezab ez ê we bime hilakê. A mana wê ev a. Divê dîwaro ji te re dibêjim bûkê tu fêm bike. Ez vê dibêjim. Allah Teala vê ji me re dibêje yanî dibê aqilê xwe bigirin. Îbret bigirin ji wana. Ya îro di TikTokê de avanê wilo hene ku zilam in bi zilama re dizewicê. Awa çend hebê wilo hene daweta xwe kirine ha zilam û zilam. Taqîbçiyê wan milyon in milyon. Ew vîdeoa wan ye ku tê de îdî tavêjine vîdeo jî zilam û zilam pev re daweta xwe kirine. Zewicîne wê pîsîtiyê dikin. Belkî bi hezara sedhezara ew vîdeo begen kirine. Û divê ser xêrê bê û pîroz bê û ser xêrê bê û pîroz bê masaja yormê wa jî bixwînin. Û gava canlı yayınê divekin awana di TikTokê de di Facebookê de canlı yayınê wa mêzênin bi hezara xelk li wa dimêzênin hezara hezar. Me zana 50 kes li vê dê li me guhdarî dike ême 50 em li vê dê qirka xwe diqelêşin em waza dibêjin em ayeta dibêjin ême 50 kes li me guhdarî dikin. Ê wana wê pîsîtiyê dikin wê fehşatiyê dikin bi hezara xelk li wa temaşe dikin. Cana 20 hezar cana 30 hezar. Xelk hejwa dikin. Zafê millet mana ku hevalê wa ye. Millet jî weke wayî pîs e. Piştî ku Allah Teala ev ezab ser wa de şiyan, êdî Allah Teala dê wa ma kana Allahu liyezlimehum. Allah Teala zulm li va nekiriye. Welakin kanu enfusehum yezlimun. Wa zulm li xwe kir. Ev ezabê ku Allah Teala bi ser wa de şiyandî, ê hineka wa di behrê de di avê de xeniqand. Ê hineka barana kevira bi ser wa de şiyand. Ê hineka deprem û zelzele û erdhej bi ser wa de şiyandin. Ê hineka deng bi ser wa de şiyand. Ê hineka di erdê de noq kir. Ev ne zulm a. Allah Teala zulm li wan nekiriye, wa zulm û neheqî li xwe kir. Wa zulm li xwe kir. Deyîdî vanê ku ji xeyrî Allah îbadet ji hinek însanê weke xwe re dikin. Qanûna Allah Teala, şerîeta wî, anayasa wî qebûl nakin. Ziddî vê qanûnê diçin qanûn û nîzama bi navê layîqliqê û demokrasî û komunîzmê û sosyalîzmiyê ji xwe re qanûna çêdikin. Mesela wa weke çi ye? Dibê meselul-lezîne ittexezû min dûnîllahî ewlîyaa Mînak û ornek û mesela wayê ku ji xeyrî Allah ji xwe re serok û mezin û pêşîvana digirin. Îtaetê, teslîmiyetê ji wan re dikin. Mesela wana kemeselil enkebûtî weke mesela enkebûtê ye. Enkebût pîr. Tê kêzikek heye me pîrê. Tê tevnika çêdikê wilo li devera li wa qurçikê xaniya li wa dirê jorê tevna pîrê. Bi tirkî dibê orumcek. Bi kurmancî em dê pîr. Tevnê çêdikê tê xanîkê wê heye weke tayîka. Ji wî tayîkî tevnika xwe çêdikê. Divê weke wê enkebûtê ya. Divê weke wê tevna pîrê ya ku îttexezet beyten ji xwe re xanîkî digirê tevna xwe çêdike xaniyê xwe çêdike xanîkê wê pîrê wê orumcekê wê enkebûtê çawa ya? Ve inne awhenel biyûtî, mala herî zeîf le beytul enkebût, mala enkebûtê ye, tevna pîrê ye. Lew kanû ye'lemûn, heger ku zanabane wilo nedikirin. Yanî ey evan însanê ku win îbadet ji Allah Teala re nakin, win hinek însanê weke xwe dikine serok û mezin û pêşîvan û lîder. Ji xwe re. Win heqê hakimiyetê û yonetimê win didine wan partî û dewleta wan serok û mezin û qral û padîşaha. Win hefsarê xwe dîroksonê xwe win têxine destê wa de. Win qanûn û nîzam û emr û fermanê wana win li xwe qebûl dikin. Mesela we eynî weke mesela wê pîrê ye ku xanî ji xwe re çêdike. Bê çawa ew xanîkê pîrê ti feydê nadê pîrê, ne ji germê diparêzê ne ji sermayê diparêzê. Bayekî hindik werê wê xanîkê wê tevna wê xira dike. Ha ev Serok û mezin û partiyê filanê ku min wa dikine pêşîvan ji xwe re û min wa dikine serok û mezinê xwe va layîqliq û demokrasî û komûnîzm û sosyalîzm va qanûnê beşerî weke Îstanbul Sözleşme ku ji we re tênin û qanûna çê dikin a mesela we jî weke mesela wa ye. Ti feydê nadine wa. Bê çawa tevna pîrê feydê nadê pîrê. Ew mala pîrê, ew xanîkê wê, ew hêlîna wê ku bi tayîka çê dike. Lê weke tiştekî weke tayîkî ya. Orumcek. Bê çawa feydê nadê wa. Eynî wilo ev partî, ev siyaseta beşerî, layîqliq û demokrasî, komûnîzm van partiya va filana jî ev qanûnê beşerî va serok û mezina ti feydê nadine wa. Werin îbadet ji Allah Teala tenê re bikin ji vê qanûnê, ji vê anayasayê re. Pêxemberê ku şiyandiye Muhammed aleyhîsselatu weselam ji xwe re rêber, rêzan, serok qebûl bikin. Allah Teala ji me re rêberek, rehberek, qilawuzek, anayasakek şiyandiye ku ev Quran a. Rêber û rêzan û serok Seyîd û serwer şiyandiye ku Muhammed aleyhîsselatu weselam. Werin em li pey şopa Muhammed û li pey riya Quranê em herin. Dev ji va însanê weke xwe ku qanûn û nîzama çêdikin dev ji wa berdin. Me dev me dev ji ev 150 200 saleka me dev ji qanûna Allah Teala berda. Qanûna anayasa Allah Teala me ji nav xwe rakir. Me çû qanûnê Ewropayê layîqliq û demokrasî û komûnîzm û sosyalîzmiya wana me anî nav xwe de. Aydî lomanê Allah Teala va belaya bi ser me de dişênê û welatê me misilmana ji xwe dewletê îslamê nînin. Ev welatê Rojhilata Navîn aydî xwe Teala zalim musalatê ser serê me kirin. NATO, Amerîka, Birleşmiş Milletler, Ewropa bi va çekê xwe yê giran, sîlahê xwe yê giran ev ceza Allah Teala vî cezayî da me. Bê çawa qomê Ad û qomê Lut û qomê Semûd herekê bi şiklekî bire hilakê, ev jî cezayê me ye, ezabê me ye. Me dev ji vê Quranê berda, me çû pîsîtiya Avrupa, çîplaqbûna wa, rûtbûna wa, zina, fihûş, dîskotê, bar, pavyon, pîlaj, kerxane, îçkî, Îstanbul Sözleşme, qanûn û nîzamê wan, pîsîtiya ku zilam û zilam pevre dikin me anîne nav xwe. Me jî me xwe weke wa lê kir, êdî Allah Teala got de bisekina, ez ê wa kafira wa zalima we bi destê wa zalima ez ê we ceza bikim. Bi destê wa zalima Allah Teala me ceza dike. Ev cezayê me ye. Ya me vegerin a me tewbe bikin. Ya wê Xwedê Teala a bê çawa anî serê Sûrî, miletê Sûrî mezin je belawela bû. Ê ku mir û yê ku mir, yê ku hate kuştin, yê ku hate kuştin, yê ku di behra de xeniqî, di behra de xeniqî, yê ku terriqîn bi çarterefê dinyayê ve çûn. Wê siba Allah Teala bi serê me de jî wê bênê. Me dema aqilê xwe me negirt. Tiştê ku hate serê Sûrî, tiştê ku hate serê Iraqê, tiştê ku hate serê Afganistanê, tiştê ku hate serê Libya, hate serê filan, siba dora me ya. Wê wilo yê serê me jî. Allah Teala dibê min zilm li wan nekiriye, wa zilm li xwe kir. Em zulmê li xwe dikin. Inna Allaha muhaqqaq Allah Teala ya'lemu dizanê ma yed'ûne min dûnîhî min şeyin. Inna Allaha ya'lemu Allah Teala dizanê ma wayê ku yed'ûne îbadet jê re dikin min dûnîhî ji xeyrî Allah min şeyin. Hema çi bila bibê îbadet ji kê re bikin Allah Teala pê zanê. Allah Teala zanê ka hûn biya Allah dikin yan hûn biya însanê weke xwe dikin. Wa huwel ezîz, Allah Teala di milkê xwe de serdest e. Yanî qeweta wî. Hemû kesî dikeve û El Hekîm û di her tiştê xwe de xwedî hikmet e. Ve tilkel emsalu nazribuha linnasî em van orneka, em van mînaka, van mîsala em tênin ji însana re lê we ma ye'qîluha illel alîmûn lê ji alima pê ve ji zanaya pê ve kes aqlê xwe nagirê, kes ders û îbret û şîreta jê nagirê. Vaqa mînaka Allah Teala va orneka tênê lê em aqil nagirin. Heyra ev însanê weke wego partiya çê dikin. Her dewletekê belkî 40, 50, 60 heb partiya çê dikin. Evan partiya hemû partiyê beşerî, qanûnê beşerî, layîqliq, demokrasî, komunîzm, sosyalîzm in. Qanûnê Allah Teala şerîeta wî qebûl nakin. Diçin ew qanûna çêdikin. Heyra vana qebûl nekin ji xwe re serok û mezin û pêşîvan. Li pey va partiya neçin. Evan partiya qanûnê Allah Teala qebûl nakin. Hûn çima li pey wa diçin? Hûn dibine weke mesela tevna pîrê, bê çawa mala pîrê feydê nadiyê de, ne ji sermê ne ji germê muhafaza nake, maleke zeîf e. Evanê ku hûn ji xeyrî Allah hûn ji wa re îbadet dikin û hûn serokatî û pêşîvantî û lîdertiya wan hûn qebûl dikin, ha eynî weke wê ye, tiştekî ji we re nikarin bikin. Ka çi kirina? Ka mêzênin? Va partiyê siyasî çi kiriye? Ev sed sal e, 150 sal e va partiyê siyasî her carê ka çi kirine? Tiştekî ji milet re nakin. Ew feyda wa ji wan re nîne, êdî wê çilo ji milet re hebê. Hemû xapandina. Xeleq Allahu semawati wel arza bil heq. Allah Teala erd û asîman, heft tebeqe ezman û heft tebeqe erd xuliqandiye bi heqî. Yanî ne beredayî ya, ev heq a. Înne fî zalîke le ayeten lil mu'minîn. Di vir de ayet hene ji ê bawermenda re, ji ehlê îmanê re ders û îbret hene. Ya Muhammed! Utlu ma uhiye îleyke minel kîtab. Tişta ku ji kîtabê, tişta ku ji vê Quranê ji te re hatiye wehîkirin bixwêne, ji însanan re bêje, bixwêne. Yanî bê di vê Quranê de me çi ji te re şiyan, bê sansor, bê meqeskirin, bê embargo hemû ayetê Quranê bixwêne ji însanan re bêje. Ê naxwe heta ku pêxemberî sax bû li dinyayê bû ayetê ku Allah Teala di vê Quranê de jê re şiyandin hemû digotin. Ji kesî netirsiya, nedigot wela ez vê ayetê nabêjim wê lewme werê min yan wê adiz bibin ya wê eziyetekê îşkencekê li min bikin. Na. Ashabiyê Pêxember jî aleyhissalatu vesselam piştî wî re gotin, Ê divê ku niha alim warisê pêxemberan got bê em alim warisê pêxemberan a, ê pêxember ayetê Quranê hemû bê sansor kirin, bê meqes kirin, bê embargo digotin, ê naxwe divê ku alim jî wa bêjin. Ey alimno! Naxwe hûn jî ayeta sansor nekin, ayeta meqes nekin, ayeta embargo nedêne ser wa. Ayet û hedîsa hemûa bêne ser ziman. Nebê ku ez vê ayetê bêjim, wê menfîeta dunyewî ser min qut bibe, wê belakekê serê min, wê filan keso bixeydê, bêhvan keso bixeydê. Kî dixeydê bila bixeydê. Wa eqîmis selat û li mêja xwe bike ya Muhammed. Inne selate tenha anil fahşai wel munker. Heçî li mêj men'a xwediyê xwe ji fahşatiyê dike û men'a wî ji guneha dike. Ve lezikrullahi ekber. Zikirkirina Allah Teala ku miho zikrê Allah Teala bike meztir a ji hemû tiştî. Wallahu ya'lemu ma tasne'un. Tişta ku hûn dikin Allah Teala pê dizanê. Yanî wê cezayê kirinê we wê bidê. Hûn îbadet jî bikin Allah Teala pê zanê û hûn guneha jî bikin û Allah Teala pê dizanê. Ew ê cezayê emelê we wê bidê we. Belê gelê temaşevana. Gelê xwişk û birayên hêja, em ê li vê dirê dî weşana xwe ya zindî bi dawî bikin, bimînin di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh.